نوکل زوربەی کەمپێن ئاواران ئاهەنگên هاتنا cejna çarşemba sor digêrin. Lewma li deşta Mosul û li kempa Êsiya ahengeka berfireh hat gêran ji layê rêkxirawa VOP ve bû zarokên Şengalê. Di evê ahengê de stran û şanû hatin pêşkêşkirin û li dawiyê diyarî li ser zaroyan hatine palvekirin. Zarokê Şengalê me cejin gelekî xweş bû me boran û me dê em heta cejna sersalê heta saleke dî em lê Şengalê biborîn û gelekî xweş bû. Ez spasiya hemî zaroka û mamostaya dikim. Ew ji bo xweşiya zaroka bû, ew rêxirawa VOP ji bo me ev mesahef vekiriye bo xweşiya hemî zaroka û me divê ev rêxirawa bimîne heta bi sera heta venegirin cî warê xwe û me divê Şengalê ji me re rizgar bê û vegerin Şengala xwe û spas. Li dorevê çendê Nadiya İbrahîm nînera rêkxirawa VOP li kempa Êsiya wesa bû dengê Amerîka diyarketin ku giringe pîtedan bi zaroyên aware bihête kirin û bi taybet di evan helkeftên wesa da. Bi helkefta hatina cejna çarşemba sor îro zaroyên Şengalê li kempa Êsiya ahengeka berfireh gêra û wesa bû dengê Amerîka diyar kir ku cejna bihêtin li Şengalê bigêrin. Kawa Umer dengê Amerîka, deşta Mosul, kempa Êsiya.